Leyla lê wey lê. شوقاني كلا خلوسي من خصاني اللي بنقول الخراج شابت شالو يو يو برانا لاي بمالكاني يقول حسن دري مرا فرق مسكتان جامع لي. يا خي بدستي كي قياس بين قبل كلام صادق رضان بيشا جوتي جند بيشنغو يا لو يو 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 بري وإذا أنا قري هور بوفينا وحزار بيسمي أذكرتي لما Li xerîbî zor e mirov bimre heyran. Mirov bêriya welat dike. Bê qedr û qîmet malxirabî ye law. Cerg û hinavê mirov tije kul dike. Mirov dengbêj be, hozan be, xwedî deng û awaz be, mirov şakiro be li ser rûyê vê erdê. Kewê ribat be mirov, şahê dengbêja be û xweliya li serê mirov li xerîbî û xurbetê be. Ax welato, ez hêsîr û evdal im. Ax û ax. Di vê beşa dengên nemir de em ê dengbêjê nemir Şakiro bikin mêvan ji we re û her wiha em ê li dengê wî yê xweş bibin mêvan. La birayê tu bira şêxanî birayê biçûkê biranî birayê xuliyê bi şewqanî birayê welatê xerîbê derdê pûçê bê dermanî birayê heya dünya xweş ava be keder û mereqa me hemyanî birayê welatê xerîb û xerîbstanê tu şêr bike çima derdê pûçê bê dermanî lo xey. Dengbêjekî yek ji wan stûnên herî xurt yê zargotina Kurdî ye. Dengbêj dema ku distire ne tenê bi xweşiya dengê xwe, her wiha bi mijara kulama xwe bi teşbîh û metaforên zimanê xwe bûyeran ji nû ve di hişê guhdarvanan de vedijîne. Ev xal dengbêjiyê ji asta muzîkê derdixe û di zargotina Kurdî de li ser textekî nû dide rûniştandin. Dema ku behsa dengbêjî û dengbêjan bibe, bêguman navê ku herî zêde tê ser ziman dengbêj Şakiro ye. Şakiro bi dengê xwe, bi terza vegotina xwe û bi hûnandina teşbîh û tabîrên xwe navê xwe wek efsaneyekê daye nivîsîn. Li gund û bajarên Kurdan, di dawet û cemaetên Kurdan de bandên ku li ber dengê Şakiro hatine çêkirin, carinan di bexçikê bûkan de bûne xelat, carinan bûne diyarî di navbera esîr û egîtan de. Keşke ezmeye ve mal xerabı Az ezdire mara bare tesekiniyem derde dıla avi ey elos pıştıma ey ما خرابة تنا خذ اسمك برنا برنا وي اي اي الو فرزة اي أدب اسمك تدقق سكن درك كون يزري اي اي اكو انا بيا اي دراب بين أضراب الشتابي قالوا اسمك ما خراب قال زراب كتا أن كذا اي اي اسي اجر اي Sing out, come out, please. Ez ê bi destê te bidim barê mala Reşîd Begê lawê Ebdulmecîd Begê. Ew xortekî ye ji xwe û erta zêde ye. Hejder Erşan bi xwe mêzgingê axakî ela şirtê xwe ye. Elo dil çetin e wî wî Esmerê dil çetin e vêzmingê te dilê min kiriye vêzmingê mal xirabê. Gurzekî gihayê ko di agir ji sêlî bigire were bine tu dêna xwe bidê eşte ra sohan bixwim. Fenanî agirê darê palitê keste ji ber dilê erezî nasekine. Pêşî dîle destê min şo kemal qanûna teşe giranî birayê Welatê xerîbê derdekî pûçî bê dermanî lo birayê Herebana xwe bê heya dinya xwe şama be Keder û keser û mereqa me hemyanî lo bê hoy hoy. Hûn dixwazin werin em dengbêjê nemir hinekî din ji nêz ve nas bikin. Dengbêj Şakiro kurê Bedîhey Mihê Zîlî ye. Ji eşîra Zîlî ye. Navê wî yê rastîn Şakir Denîz e. Ew şagirtê dengbêj Resoyê Gopala ye. Piştê şoreşa Ûris ya 1917 an pêk tê, bav û kalên Şakiro ji herêma Rêwanê ji gundê Qerqa hatine li kêla Topraqqela Elaşgira Agirî bi cih bûne. Gundê Qerqa nêzîkî çiyayê Elegez e û niha bi fermî di nava sînorê Êrmenîstanê de ye. Dengbêj Şakiro di fermiyetê de sala 1936 an lê di rastiyê de di sala 1931 an de li gundê Kela Elajgirê ango Topraqqelê tê dinê. Piştê demekê bavê Şakiro ji wir koçî gundê Cemalvêrdî dike. Cemalvêrdî li deşta Intabê li ber çiyayê Qertewînê ye. Intab bi giranî ji herêma navçeya Dutaxê ya Agiriyê re tê gotin. Ev gund ji bona Şakiro êdî dibistana dengbêjiyê ye. Ji ber ku Evdalê Zeynikê dengbêjê Surmelî Mehmed Paşa, Her çiqas dengbêj Şakiro Evdalê Zeynikê nedîtibe jî, şagirtê Evdal dengbêj Bedîhê Çavşûşê dibîne û ji heft-heşt saliya xwe heta 18 û 19 saliya xwe li gundê Cemalvêrdî li cem dengbêj Bedîhê Çavşûşê fêrî dengbêjiyê dibe. Şakiro li her deverê Serhedê digere û li cem dengbêjên bi nav û deng roj bi roj xwe bi pêş dixe û leqebê Kewê Ribat digire. Dengbêj Şakiro di fêrbûna dengbêjiyê de sînoran nas nake, gund bi gund, herêm bi herêm digere. Diçe gundê Dignûgê cem Siloyê Gulê jê kulaman hîn dibe. Diçe gundê Xelê cem dengbêj Ferzê jê kulaman fêr dibe. Diçe cem Evselamê Koşkê, Mistefayê Çiftborî, Feqiyê Qizqapanê û bi dehan dengbêjan digere û ji wan hînê hostetiya dengbêjiyê dibe. Bi sedan kulaman ji devê wan dengbêjan ji ber dike. Emra sivê qîz bike gundê me meşan û avê Benzirava şepil dirêja parkejayî nav qendîla xwe dan pêşiyê. Kenan miskînan dê kotiya xwe dan dawiyê. Qemera min e bi nîşan dixemilî ser xatirê dilê rezî xwe da ev navê. Gelê gundî cînaloyî gilî gazin loma ji min nekin. Min şaxarî tu cara di ser kawa xwe ya kovara li tu qîzî bûke xelkê nake merheba tê tu silavê. Di civaniya wî de di sala 1959 an de rejîma zordest malbata Şakiro li welat nahewîne û digel malbata wî koçî Edenê dikin. Piştî heft sal koçberiyê malbata Şakiro di sala 1966 an de berê xwe dide Serhedê, bajarê Mûşê. Piştê du salan jî diçin bajarê Erzirom Qereyaziyê bi cih dibin. Ava jorovanî kavil Delo helo giracinî wêran Hesen avayê. 12 tîşa bi ser daşan vedaye hemî xare hemî mêre heywa Me dî sê swar swar bûne min az gira tewra jêre swarê pêşîne sedî xêlit Swarî senevî swara Fetulaye Swarê li dawiyê dajo çûyîn çûyîna gêjoye Çê li pêla têlî reşka Rizayê sewda wî sewda gewî nêre heywa Hemzûyê Hesen bi sêdinga ba dikirî ku Rizakî ez bi qurba tu nizanî kejik ji birê di paş de. Mexelê pezê me yî nêre heywa Riza bi sêdinga Nesed û Fetullah kirî gazî ku Emîro ji ber koma şevê şiya bikişin Mistefayê Cindî ez hediye neyar e. Bêguman eger mirov behsa tevahiya jiyana Şakiro bike dem û çax têr nakin. Ji ber ku ew hem jiyaneke têr û tije derbas kir hem jî bi sedan kulamên ku niha li ser deverên dengbêjan a afirand. Ji kulama têlî bigire hetanî kulama qazê, kulama xemê, lawikê metînî, nêçîrvano, kekê Xiyaseddîn heta emro û bi sedan destan û kulamên din ji wî dengê xweş yê Şakiro derketine. Emin a azmonê ra Bi rojan bê dem û bê navber kulam gotin Şakiro. Bi vê taybetiya xwe bûye dengbêjê ku herî tê nasîn, nav û dengê wî belaw bûye. Qirka wî an jî nefesa wî bê hempa ye. Bi sedan kulamê wî di dîroka çanda bilêvkirî ya Kurd de navê xwe bi tîpên zêrîn nivîsandiye. Şahê dengbêja Şakiro du car zewiciye û bi tevahî şeş zarokî wî çêbûne. Tê gotin ku ji wan zarokan tenê çar jê li jiyanê ne û piraniya wan jî li derveyê welat dijîn. Dengbêj Şakiro li dû xwe bi sedan kulam û qaset ji gelê Kurd re hiştin û sala 1996 an li bajarê Tirkan Îzmîrê wefat kir. Gora wî jî li Alî Axaya Wexta diçe ser dilovaniya xwe di nava belengazî û hêjariyê de bû Şakiro. Beriya mirina xwe di heypeyvînek de wisa gotiye, Ez ji Kurda xeyîdî me. Kurd li nirxê xwe û li dengbêjê xwe xwedî dernakevin. Ka li gelê din mêze bikin ew çawa li hunermend û hunera xwe xwedî derdikevin. Mînak, Aşiq Weysel li hemû cîhanê tê nasîn, lê belê ez û hunermendê wekî min tenê li nav gelê xwe tên nasîn. Mamosteyê min Resoyê Gopala birçî mir. Hela bêjin, hela bêjin ji min re ez çawa bi gelê xwe re biaxivim? Ez nexeyîdim çi bikim? Wey Xwedê Rebî cara pêşvengê ez ê çi bikim ji xwe ji vî dilî. Hela bala xwe binê pêşvengê mal xirabo min dî kewa gozayê xwe rastê li hilanî. Ji mal derket borda ma qazê pêşvengê meşa quling nav koçerê cêrîn da dimişya lo dimilmilî eman. Gelî hevalo girna min got keçî kurmalê Tişkî ra malê dikî xwelî sebe li wî dilî Gola ku gelo vêşvengê min xêr nedî Ji xwe vêşvengê her çar roj bi miradî di ewilî Ez ê çi bikim gelo vêşvengê mal xirab o. Dayika donze dergûşa mezê çikim ji te cê wî ji xwe cê wî cê ji vî dilî. Îro dengê şahê dengbêjan Şakiro di her mala Kurd de ye ku li hunera xwe xwedî derdikevin. Kulamên Şakiro watebarê giyana mirovan dike û carna mirov dibe cihê cûr be cûr û digerîne li hemû welat. Lê qazî lê lê zalimê Buharî serê min dêşê dilê min bûne te zarê zarê were ye ê were ye ye were ye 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 Ax were hey ey hey ey were qaza min were ma qey berxê ye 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 Sibehî serê min dêşê dilê min ji bona te zar zar e. Mêr ku heye bê qewl e bê qirar e jin ku heye parçê xar e meriv eyba mêrê camêr bibîne gerek e tu min tu min cara lê bike sitar e. Ez çi bikim felek xayîn e mêrê miskînî heramî mêrê qaza min nikar e. Gelî gundî jî nayno gelî gazin e loma ji min nekin tu dêne xwedê vê sibehê malxirab e xaliqê alemê miradê min re xwaze hasil bikire miradê min û qaza mixsî bi tevayî. Di derbarê jiyana Şakiro û dengbêjiya wî de pirtûkek bi navê Antolojiya Dengbêjan Dido hatiye nivîsandin. Antolojiya Dengbêjan Dido piştî xebateke nêzî 20 salan ji hêla Omer Guneş û Îbrahîm Şahîn ve bi lêkolîneke berfireh hatiye amadekirin. Di pirtûkê de bi sedan kesan re heypeyvîn hatiye pêkanîn û bi berfirehî di derbarê jiyana dengbêj Şakiro de agahî hatine komkirin. Di vê pirtûkê de 35 heb li ser serhildanê, 183 heb li ser evîniyê, 27 heb di derbarê şerên navxweyî de, sê heb destan û 18 heb jî di derbarê xwezayê de bi tevahî 266 kulam hatine berhevkirin. Gelek ji van kulaman cara yekem e ku dertên holê. Dîsa kurtejiyana Şakiro û hemû kulamên ku ji aliyê Şakiro ve hatine gotin yek bi yek hatine nivîsîn. Her wiha gelek peyv û nav û teşbîhên ku di kulaman de derbas dibin hatine îzahkirin. Nûrê digot Îsraîl hay bê qurban heyran dikim şûra Diyarbekirê ji vir rakeyim pismam û Ez ê alikî bi qerşûn û bi qonaxê domamê lê Alikî bi bûstan û la bi xiyarkê ser bi zêr lê Îro çend dikim nakim lo naqedînim ser bi zêr lê Min şonxarî tu dila di ser dilên xwe min şalihê pişman ra Gedîna jî ra şûna nahebînim domamê êlê Axê biçûk û biçûkê biran û qandar û qatilê nehmêran û bi emir çarda û li şûra bajara Diyarbekir ji bextê nûrê berdê rabû 101 sal û ceza edam da elê lê. Her çiqas di van salên dawî de çanda popûler di nava Kurdan de derketibe pêş jî, di esasê xwe de jiyana Kurdan li ser dengbêjî û çîrokbêjiyê şekil girtiye. Gelê Kurd bi sedan salan e bê dewlet û bê dibistan di binê nîrê asîmîlasyonê de dijî. Lê dîsa jî zimanê Kurdî bi saya serê dengbêj û çêrokbêjiyê xwe parastiye û di warê wêjeya nivîskî de roj bi roj pêş dikeve. Dengbêj Şakiro jî yek ji wan dengbêja ye ku vê xizmetê ji gelê Kurd re kiriye. Ne tenê li bakurê welêt, li çar parçê Kurdistanê Şakiro delaliya berdila bû. Bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê Şakiro mîna efsaneyek dihat nasîn. Ji Urmiyê bigirin heta Mehabadê, ji Zaxo bigirin heta Hewlêrê, ji Serêkaniyê bigirin heta Qamişloyê, her mirovê Kurd bi dengê Şakiro mezin bûne. Her çiqas di nav dengbêja de dûbendî û gengeşî hebe jî ev yek ji bo Şakiro ne derbasdar e. Ji ber ku her dengbêj mezinahiya Şakiro pejirandiye û her kes jê hez dike. Ev yek jî dide xuyakirin ku Şakiro navê Kewê Ribat û Şahê dengbêjan girtiye. Lê belê çiqas ev rastî di bîra me de be jî, xizantî û tenêtiya Şakiro û mirina wî ya li xerîbiyê ji bîra mirov naçe. Lê dîsa jî werin Şakiro bi dengê wî yê nemir, bi dengê wî yê zelal bi bîr bînin. û guhdariya wî bikin. Thank you.